yani gelek mesela habunu salı şestivo peva yekje erku greven başuri Kurdistan'ı bizava netto paristi ya başuri Kurdistan'ı av bu yeku neyeli bizaven başendini Kurdistan'ı azad babın mazın babın serbaho babın rızgar babın. Sala 1991 yekeji ev yekşe bu loma jî biryara yekemîn ya hikûmeta Herêmê Kurdistanê ji bo tasfiye kirina pekekê û şerê xwe kurke heftanînê wêdemê sala 1992 yani yekemîn biryarê parlamanê bû bi serokatiya Cewher Namîq endamê mekteb siyasiye pedekê bû û Celal Talabanî, Mesûd Barzanî, Kosrat Rasûl, Nêçîrvan, Fazıl Mutnî, Samî Abdurrahman teda rolekî mezin dîtin ji bona vêyekê bû, vêyek nîşanda. Û biryara wanî duhem tasfiye kirine partiyen Rojhilatê Kurdistanê bû, yani KDP îranê û Komala. Yani ev nîşandede ku statüya Herêma Kurdistanê ez bixwazî xelkê Herêma Kurdistanê ma û ez sunî me jî yani de werde pirsgirêkek tune lê ew heqîqetên dîrokî ne kesên ku van heqîqetan fam nekin nekarin siyasetê bikin. Divê demê de êdî bi wê rengî çêbû statüya Herêma Kurdistanê li ser hesabê beşên dinê Kurdistanê çêbû bi wê rengî Îran û Tirkiye û Sûriyeyê qebûl kirin yani. Heger ku ew nebe qetin nedahat qebûl kirin. Yani ev tê wê wateyê ku em wê biroxînin an jî me wê demê ew parça kiriban na. Lê wê demê heger ku hemî Kurdan ev yek fam kiriba, hemî yek deng ban, yek helwest ban, guşar çê kiriban, dikarî bûn. Yani ew statü hem biparêzin hem jî bigorîn. Navrokayı bigorîn. Ji statüyekî îxanetkar û nokker û nûnerên dagîrkeran. Yani niha hinek rewşenbî ha niha gencên nû le başûrê Kurdistanê zanîn çi dibêjin ji hikûmeta Herêmê Kurdistanê? Wek we nabêjin, wek Kurdê me bakur. Hikûmeta Herêmê Kurdistanê muqedese pêşmerge muqedese nizanim dîrokawan muqedese alawan muqedese. Na, wisa nabêjin. Ew dibêjin ev dagîrkerin û rast jî. Yani hikûmeta Herêmê Kurdistanê idareya wî dagîrker e. Nûnerê dagîrkeran tiştê ku dagîrker nekaribin bikin ew dike. Yani loma jî tiştê ku Saddam qet nekarî bû bike, qet nekir, qet lê nefikirî jî wa nekirin. Yani sivikkirina insanên Kurd, şexsiyeta insanê Kurd.